Şopdarên rûpela Star FM careke din bi xelekek nû li maleke nû bi dayikeke nû re. Bi bernameya Mêvanê Mala We em bi hev re ne. Temaşevan û şopînerê me yê ezîz di xeleka xwe îro ya bernameyê Mêvanê Mala We de em hatine gundê Sihil ê ku girêdayî navçeya Tirbespiyê ye bi dayika Xaliye re ku ew ê bibe mêvana bernameyê me îro em ê bi hev re derbasî cem dayika Xaliye bibin û em bernameyê xwe jî bi hev re pêşkêş bikin. Ez bi hêvî me wan demeke xweş min re derbas bikin. Dem baş yadê çawa ye? Rewşa te çawa ye? Gelek spas. Em bûne mehvanê te îro? Gelek spas dikim yadê spas. Sağ. Belê yadê careke dî em ji te dibêjin dema te baş be, tu çawa ye, rewşa te çawa ye û Xwedê rojiya we qebûl bike. Spas dikim Xwedê Teala rojiya we jî û bi ser hemî gelê me yê misilman de bi aramî û bi sihet û bi silametî derbas be înşallah. Amîn ya Reb. Belê yadê te dest bi heziriya şîvê kiriye îdî dem îdî em ber bi fitarê ve diçin hûn hezirtiya şîva xwe dikin? Bi Xwedê weke her car ji xwe di dema dibê rojî em hezirtiya gelek tişta dikin ji ber hem rojî ye jî û hem dinya ber bi germê jî diçê em dibê ji bo hê nebûyî germ jî em yanî zikê xwe ji tiştê zivistanî em dagirin. Îro jî me hezirtiya şam boroka kiriye. Me hezirtiya mehîrê kiriye. Pelê mêwe em ê pêçin û em ê kepsê jî çêkin û em kêfxweş in ku hûn jî bi me re bixwin. Belê edê him şambarok jî, him jî pel, him jî û bi taybetî mehîr ev xwarinê ku we berê çêdikirin. Ev xwarinê me yî ku ne tenê wek em carna dibêjin zimanê me, cilê me, çanda me ne, xwarina me jî beşek ji çanda me ye edê. Xwedê ji xwe berî her tiştî çanda me û filiklorê me dixwe yanî di çêkirina xwarinê re yanî em timî wa têne yanî bi bîr anîn. Hem şamborek jî ew jî tiştekî yanî ê dayikê me timî ji me re çêdikirin me ji wa girtiye û hem mehîr jî xwarineke dîrokî ye yanî. Mehîr pir kevin dihate çêkirin yadê. Ji ber ku te dît ne weke ku niha em çê dikin ne wisa dihate çêkirin. Berê gelek bi mehîre diezbîn heya dihate çêkirin. Dema berê rast e mehîr ne weke niha hazir yanî rehet çêdibû. Dema berê meşk bû dew bi meşkê çêdikirin. Belê di dûa meşk digirt yek ji vî milî û yek ji vî milî. Erê dayika yanî hem bi meşkê re jî êş dikişandin. Û hem jî heta ku mastê xwe weke niha kehrebe nebû, heta ku mastê xwe yanî derdixistin yanî ser enzêla wanakê dicemidandin nûka diberdane meşkê. Û hem jî bûz nebû dîsa ew zehmetî dayika dikişandin heta ku axa sor wanakê dideynan û ew mastê xwe dîsa dideynane ser piştî ku dikeyandin ew dayê xwe dideynane ser heta ku dicemidî mehîra xwe jî nefs teşî. Ê me îro em em rehet bi rehetî em çêdikim rastî keda destê wa dayike em jî bi rehetî em têne ser ziman. Ê me dana danê qeşartiya. Edê berî ku em çêkirina me hêr nas bikin, dema ku tu ji me re çêbikî em ê nas bikin. Em niha çêkirina şambaroka nas bikin. Meselen te hevîrê xwe çawa çêkir, te dankê wê çawa çêkir. Yanî him temaşevanê me jî bizanibin wê pir baş be yadê. Em ê ji hevîr dest pê kin. Hevîr, wesfa hevîr me ser wesfa arda, arda û ava bûzê min çêkir. Te dî dinya ber bi germbûnê jî diçê. Ava bûzê min çêkir, ava cemidî. Ard û. Ava cemidî nahêlê ku hişk bibe yadê. Ava cemidî nahêlê ku bifûrê, nahêlê ku bihelê yanî niha wextê ku em çêdikin heta em biqelên jî tiştek pê nayê yanî ava cemidî ye nahelênê. Yanî di vê demê de ku mirov bi ava cemidî çêke wê baş bê. Ava cemidî wê baştir bê. Wextê dinya zivistan bê ji xwe ava germ hinekî ew jî ne zêde germ, ava fatir jê re dibêjin ne germ û ne cemidî. Ji ber hevîr hevdû neberdê û ard jî ê spî ye ji bo hevdû neberdê. Ardê zîro ye yanî. Ardê zîro ye a. Ew me got me got me xwê berda nav li gorî yanî hesib yanî Rixbeta me yanî em hişor bikin hişor nekin me xwe jî. Yê ku hinek meselen kes bi ardê reş jî çê bikin çê nabe qey yan gereke tenê bi ardê zîro were çêkirin. Ne ferq nake. Bil'ekis yanî ardê ardê xas ew ardê berê niha em dibêjin ev ê zîro ê spî ye. Ê firna we nake ê ku bi aşa jî çê dikin ew hê bêhtir ji vînakê çêtir e. Ev yanî zûtir ji wî dihelihê ema ew jî ferq nake yanî kîja ard wê ferq nake. Ard me got me got me kire nav avê de û me xwê berda nav li gorî heseb yanî zoqa me yî ku em jê hez dikin. Kevçîk bi ê nav şekir jî. Kevçîk şekir jî tê dixê nav de. Ji bo çi ya dê şekir çima? Şekir tama hevîr xweş dike. Hevîr ji yanî ji rengê wê dernaxê. Nahêlê hevîr xirab bê ti cara. Û hêkek jî min berda nav. Hêk ji bo çi ya dê? Hêk jî ji bo ard wilo xweş dike, sohr dike piştî ku em diqelênin şamborekê xwe yanî lewneya nakê gelkî xweşik dike, sohr dike û hem dinepixênê jî ji dêla vanîlya wa ve. Te diyê min ser destê xwe wexta min çêkir min got vanîlya û xemîrê min neberdayê de. Ev hêk yanî tesîra xwe lê dike dikeve bedêla her du. A. Me got bexdûniş jî me li nav da û tewabilê xwe jî yanî heseb tewabilê ku em jê hez dikin. Ev de bexdûnis ew te xistin nav danik de. A bexdûnisê xwe jî pêşîn pîvazê xwe ew ne me hevîr xilas kir ji xwe. Em ê êne danik û hevîrê xwe piştî min qenc stiriha. Dihêlê ku hevîr bixemire jî ya dê. Na. Bê xemrandin. Na, bê xemrandin. Şam boreka re xemrandin jê re ne pêwîst e. Şixulê saeteke tenê yanî hema kîsekî laylon bavêjê ser serê nake tiştek pê nayê. Ji ber hevdû neberdê. Danikê wê ya tê? A. Danikê me, danikê xwe jî ji xwe pîvazê xwe me hûr kirin. Piştî min hûr kir min hinek xwê avête ser wanakê min kire safokê de û piştre min şişt û min avête ser xazê. Hinek yanî şixulê kevçîk bi ê xwarinê av di binê wê de ji bo na bê kewtandin û piştre min xwê lê car dî reşan piştî şiştinê min xwê lê reşand ser xazê. Piştî pîvazê me ew li halê nakê hatine kewtandin min tawa jî avête ser. Hin rûn tavêjine ser heseb yanî zoqa insana. Me ê a me ê xwe zeyt avête ser. Piştî pîvazê me li halê nakê çêbûn min goşt jî Goştê wê gereke ê çi be ya dê wele firq nake? Firq nake. Hinek hij goştê dewara dikin, hij goştê miya dikin, hinek hij sînga ferûca dikin heseb yanî zirûfê însan yanî di mala wî de zirûfî çi jê tê xwestin li gorî zirûfê xwe firq nake. Piştî wê nake me ji xwe goşt jî li halê nake me qenc heta ew goşt jî Xweşik hate sorkirin piştî keliya sor bû. Me îde her du nav hevdu dan û tewabilê xwe wa jî me berdane ser. Me berdane ser û piştre me danî xiste nav hevdu de herdu. Hevîrê xwe jî û eva dîtirê jî me xiste nav hevdu de. Piştî wê nakê heta di cemidê ji xwe. Piştî cemidî Me îda rabû hinekî da yanî ber merwehê wan nekê ber hevdû yanî hinekî bêhna wê derkevê ji bona yanî şamborekê me xira nebin. Hem kutirk jî hem şamborek jî wexta ku germ bê tu bikê nekê tesîra xwe a lê erê di navayê de diteqin yanî diteqin a. Ev bû telîmatê nakê tiştê em zanin ev bû. Tiştê ku tê çêkirin wisa ye. Tiştê yanî em hazirtiyê jê re dikin ev e bêje nizanim. Tiştine dî zêdetir hebin belkî yê gon. Hinek hene li gorî xwe bike çêbike. Hinek hene li gorî xwe niha her me got her mentîqekî belkî niha ê me weke mentîqê aşîtiya we nake ev in xwarina me yê filklorê me ê dayikê me ê go me ji dayikê xwe wa girtî ev in belkî niha li deverine yê tirêj me xweştir jî çêdikin. Xwarinê we cuda jî. Xwarinê we cuda jî hebin. Xwarina me yê niha tê hiskirin di nav yanî çanda me de yanî ev in yanî tiştê me yê em bêjin wela her serê heftîkê her serê 20 roja em bixwazin yanî xwarineke giran çê bikin em ê va nakê yanî bi va fikirin ku em va çê bikin. Ev tê yanî bîra me ku em va deynin ber xwarinê re jî û em bikine xwarina esa jî ji xwe re. Lê ya dê em meha rojiyê çawa bi der derbas bû? Îdî rojî ber bi dawiyê ve dî jî çi? Îdî 15 roj rojî li pey xwe man û em niha 15 rojên dawî jî jiyan dikin. Rojiya we çawa derbas bû? Qedexe hebû hûn li malê jî bûn? Xwedê rojî yanî em bêjin zor û zehmetiyê nînin hene. Lê bes yanî îsal jî û sala derbasbûyî jî ji ber vê nexweşiyê ji ber çûn û nehatina derveyî ku çênabe jî em hinekî nerehet bûn bi rastî. Di milê qedexekirina di hundirû de û rojî û. Di malê de tu bikê nekê însan aciz dibe yanî wexteyek neçê û newê jê ke aciz dibe. Ji milekî dî ve jî bi rastî em kêfxweş bûn. Hem tezîlatê xwe yê malê me kirin di ber rojiyê re. Dinya hînik jî bû ne ew germa zêde bû. Erê rast e dinya jî hînik e. Tezîlatê xwe yê malê jî me kirin. Hem fêde jî giha me û hem jî xisaret jî me dît ji milê yanî çawa dibêjê însan wextê ku bi rojî bê divê timî derkevê derve xwe ji bîr kê herê werê. Lê coxtayek timî di malê de bê tu bikê nekê xulqê însan teng dibe. Hinekî yanî di milê fîzîkî de hinekî me zehmetî kişand û dîsa jî elhemdile yanî ve îro 17 rojê me em me girt weke ku elhemdile me negirtî jî em pê jî nehsan. Xweş bû dinya hînik bûne û germa zêde weke wa çend salê derbas bûyî bû. Dinya hînik e xweş e bi rastî. Zehmetiya yê nekê nîne yanî zarokê 15 salî digirin elhemdullah. Bi taybet yanî xortê me yê gunda, keçikê me yê gunda wan nekê bi rastî jî nego yanî pesnê xwe didin. Îhtîmama nekê gelekî bi ser rojiyê de heye. Bêtir. Çawa gundî hemî hevdu nas dikin hîn zêde ew bandora ku dibêjin kesên derve hîn li wan nebûye zêde. Belê rast e. Bi taybet yanî gundê me yê Sihil niha terê kîja malê Zaroka heta yanî 60 salî û 70 salî jî hemî ê ku nexweşiyê wan nekê nebin yanî izrêya nekê ji xwe hebin ew ew rexkiye bes wekî dîtirê jî hemî rojiya xwe digirin. Belê yadê ji ber ku wek dibêjin meha rojiyê meha xêrê ye meha bereketê ye hem jî dema ku mirov rojî digire mirov fêrî sebrê dibe sebra îmana însanan çêdibe ku her tehemula wî ji tiştan re hebe. Rast e yanî rojî yanî hem paqijî ye jî û hem menfîeta dînê îslamê ye jî ji însan re û hem îrada însan jî qewîn dike. Însan yanî di wir de xwe perwerde dike yanî nefsiyeta xwe perwerde dike wexta rojî digirin di vir de însan qewîn dibe îrada xwe tewazin di îrada însên de çêdibe yanî. Belê ji ber ku rojîgirtin ne tenê ku tu rojî ji bo xwarinê bigire gerek e çavê mirovan, zimanê mirovan her tiştê mirovan bi rojî bê. Rast e yanî şirût, şert û şirûtê rojiyê jî hene çawa yanî dînê îslamê de wextê hatiye şîrovekirin yanî însan wexta ku bi rojî bê rast e yanî pêşî bi devê xwe tu bi rojî dûv re bi destê xwe bi îşaretê çavê xwe bi xulqê xwe bi islûbê xwe bi rêbazê yanî hemû şîwazê ku tu heta ku yanî dinya dibê fitar û tu biftirê jî divê tu ve hemûa pêk bênî. Ev jî şert û şrûtê yanî rojiyê ne. Ne tenê xwarina weke te gotî ku yek xwarinê ji xwarinê qut dibe, divê yek hefza xwe ji ve qatişta bike. Belê edê te şamborek jî xelas kirin, niha bû dema ku tu pela jî pêçê maşallah tavqa jî xelas jî kirine. Sawê Rebbî ji te razî bî. Belê edê ev pel ê wey malê ne we hazir ji derve kirîne. Walla hin ji dêliya me yî malê bûn û hin jî me cem cîrana anîn me ji wan xwestin tedî dana me. Belê ji ber ku piranî ê ku li gunda jiyan dikin mûnetê xwe hemî ji malê hazir tênin. Ê bi Xwedê ev nake yanî wextê mûnet ji malê bê tiştekî herî xweş e. Wextê ku nebê jî ji kiryariyê re jî werê car dî mecbûrî ye. Bes em wextê ku ji malê bê bi rastî li ber çavê yekî nayê wilqasî. Ber çavê yekî şêrîntir e. Hem mûnetê ku ji destê yekî çêbibe yanî li malê hazir bê xweş e yanî. Erê wele tiştekî ji malê wextê dibê duhnekî ji axê ye. Erê wele. Erê dankê pelê xwe te çawa hazir kiriye? Em wê jî hinekî nas bikin. Dankê pelê xwe birinc e ji xwe em birincê xwe dinimênin. Ew jî em xwê hinek xwê tavêjine ser ji bona şiklî nakê xira nebê tedî gij nebê wilo şahîk bimînê. Piştî em ji wê nimandinê em derdixin em spehî dişo. Piştre di tewab lewanakê em lê dikin, ava bacana em lê dikin. Heseb vê ceyê ku ji goşt hez bike. Di nav pelê mêwa de em zêde ji goşt hez nakin. Yan macî ne, em macî tavêjine ser yan jî em bes dikine binê wa de. Em bes di binê beroşa xwe de rast dikin. Hinek hene ya dê hestûa jî di binê de rast dikin ez ne şaş bim. Ha, ku hestû hebin hestû jî çêdibin. Em di bin de rast dikin hema tenê ji bo yî tema goşt bikevê de. Wekî tirê ê pelê navê çi ye ê mêwa em sade çêdikin. Ji xwe av bacana jî ti car em naxinê de vê carê me xistinê de. Sade wilo birin spî bê hê xweştir dibê û em sîra zêde em sîra dikine nav de. Tewab in û sîr in û ev in yanî. Tiştê di hundirwê wa de ev in. Yadê ji bilî pelê mêwa hinek hene silka jî dipêçin yanî gelek newê pele hene ku wa bipêçê. Ew em ji war dibêjin epraxêm şekel. A pelê mêwana, pelê silkana, car dî êl hanam dikine nava de mihşiya em wana kê vê ca em goşt dixinê de. A yanî danikê wa ji ferq dike ê pelê mêwa cuda ye ê wa yê ku tu dibêjin bi şekel cuda ye. Danikê wa nakê helbet ji ferq dike ji ber ê silka wa nakê ew hinek ê silka li xur û li halê wa çêdikin car dî têr ava bacana dikin û goşt dixinê de bes dixinê de goşt dixinê de ew nakê gelkî diamênin eme ê mihşiya wa nakê mihşiya wa jî dixine nav hevdû de di nav pelê silka de car dî wa diamên goşt yanî. Goşt sê behrê nakê birinc e, behrek goşt e, behrek bez e, awlo. Çêkirina pela jî zehmet e, her kes nizane xweş ku wa bipêçe yadê. Em jî wilqasî nizan heme tiştê ku bi destê me ve tê em jî bi rastî. Tiştê ku em dizanin em çêdikin. Tiştê em dizanin em jî xwe lê diqelivên. Belkî ê ku li me temaşe dikin jî ji me ne razî bin jî. Em. Pelê te pir xweş derketine. Em hêvî dikin yanî dayikê me helbet em nizan weke dayikê xwe yî ji xwe meztir ê pêşî em bipêçin jî. Ema em jî xwe digihêne hema hinekî wê keviya ku wa dayika ji me re nîvco hiştî em jî. Belê yanî em vê çêkirina xwarinê jî ji bîr nekin ji ber ku niha êdî her tişt hazir derketiye nema zêde kes li van xwarina xwe dî derdikeve. Bêje yanî bi rastî jî yanî tiştê ji malê ji destê dayikê yanî em Dema em bêriya dayika xwe dikin, em bêriya wê xwarina destê wê jî dikin, em jî wê xwarinê çê dikin, hem em dayika xwe jî têne bîra xwe hem em tûrasê xwe jî ji bîr nakin. Ew yanî tiştê ku dayikê me ji me re hiştî eprax bin, hem şamborek bin, hem çi bin, yanî nifşê pey me de jî înşeallah rajê wî mîrasî, ti cara wî mîrasî ji bîr neke wê baş bê. Belê dê destê te sax be. Belê adê tu dest bi çêkirina şambarokê xwe jî dikê tê wan hewlo biqelêne ji bo hazir bin ji bo fitarê ne adê? Em niha tavêjin nav zeytê. Piştî ji her du rexê xwe ve vêca sor bibe em ê wa derxin û û xêr û silamet em ê li wa fitirin. Te pelê xwe jî xilas kirin tê wa pela jî deynê ser xazê heya vêca ku fitar be. Xwe jî pêçan, mehîra me jî wa me danê xwe mehîrê ji xwe me niha dest pê kin. Pelê xwe jî me pêçan em ê niha deyn ser xazê û em ê kepsê jî. Hazirtiyê kepsê jî me kiriye, em ê niha kepsê jî çêkin. Ji bo di wextê fitarê de hemî bi hev re hazir bibin. Hemî re hazir bibin. Em aşîtî hij û rê xwe dikin. Wala ya dê şambarokê te jî wilo pir xweş xuya dikin. Ez bawer im wê tehma wan jî gelekî xweş be. Înşallah em hêvî dikin. Wecihê we li me were înşallah. Hemû jî xweş bibin. Na ez bawer im ji ber ku te çêkirina xwarina destê dayika her xweş çêdibe. Wey çavê Rebbî stê me çavê we û înşeallah hûn ji me re her hebin û hûn jî li me sax bin Rebbî em jî bi we hene yanî bi rastî jî em kêfxweş in ku radya me yî FM Star tê cem me û yanî fitara me û hemû tiştê me anakê dişopênê xwe bi me re têşênin dihêlin ku hemî jî em kêfxweş bibin û hemî jî em Yanî deyndarê wan e ji ber vê keda we û xebata we. Gelek spas ya dê destê te jî sax bê. Sax bin spasiya we dikim ser çavê me. Belê şopînerê me yê hêja me xwarina xwe li mutbexê qedan niha em hatine ji derve jî mehîra xwe hazir bikin. Ya dê ka ji me re bêje te mehîr çawa hazir kiriye ew çi ye mast e ji me re vê jî bide diyarkirin wê baş bê. Ev mast e û ev jî dan e. Danê qeşartiye, genim e qeşartiye. Ev bi taybetî ji bo mehîr tê hezirkirin. Tên hejmer tê mast kê nav mehîrê de. Erê erê ez ê vêcin ha mast qenc lefxim lefxim. Ta vê tiştekî naberdê nav mast tenê tê mast lefxim. Belê ava cemidî vêcinê xim nav mastê xwe.